Navê min Şêrîn Reşîd e. Ji xwe ez muneseqiya Hîlala Zêrîn im. Wek karkerekî xebatê vê netewa demokratîk. Di encamê de me dixwest wek berhemekî jin di hundir şoreşa me yên ê ku niha em behsê dikin şoreşa jin, şoreşa Rojava. Yanî bêtir berhemê jin derkevin ortê. Te dî bi salan weke mijarê jin, kedê jinê, berhemê jinê çiqas hebin jî derneketine holê. Yanî di aliyekî teng de mane, çarçoveyekî teng de mane yan jî bin sîwana em bêjin desthilatdariyê me yan jî bin sîwana zilamekî em bêjin zîhniyeta baviksalarî de mayiye. Ji ber wê jî me xwest wek jin yanî hêdî zêde bêtir wek berhem derkeve ortê. Di mijara niha em behsê dikin mijara xelekên rêza fîlmê Fîsik. Ji xwe kengî wek fikre dest pê kir dema ku mijara şano şanoyê Mîten wek xe festîvala Mîten ya duyemîn hat dest pê kirin. Mijara ku ez binivîsînim yanî ê hindê û rindê di hundir vê festîvalê de. Destpêkê mijarên em bêjin girêdayî demê bî yanî girêdayî îşte tiştên girêdayî wê rojê bî yanî rojê mesela festîvalê bî demkî derdiket. Piştra piştniyar me got em hinekî tiştên girêdayî civakê bikin yanî mijarên girêdayî civakê girêdayî kar û xebatê ku em dikin pirsgirêkên ku kar û xebatê me de tên de piranî me ew girtin dest. Em bêjin di festîvala me çaremîn de dema ku me xelek yazî kirine girêdayî şerê taybet bî, girêdayî pirsgirêkên ku di komîna de hebîn, girêdayî em bêjin giştî kar û xebat dat meşandin wek pirsgirêk yanî him wek rexne û him jî wek çareserî. Me hundir Mihrecana Mîtan de derxist ortê. Me xwest ev hindê û rindû wek mijar tenê di festîvalê ve neyên girêdan. Erê ji wir de dest pê kir wek fikre ama me got bila hîn berferehtir be yanî bila hîn zêdetir rolekî berfereh bilîzê di di dike şano de nemîne yanî. Te dî em bixwazin nexwazin dema ku tu lîstikvanekî şano bê hêdî hêdî tu derbazî rêzefilma dibê, tu derbazî beşa sînema dibê. Me xwest ev şexsiyetên ku heyî wek hindê û rindû malbetê hindê û rindû ve derbazî mijarê rêzefilmê bibin. Yanî hin berferehtir pirsgirêkên heyî bênî xweşkirin. Him ji bo projeyên niha em tê de jiyan dikin projeya netewa demokratîk yê ku bi felsefe Rêber Apo hatiye nivîsandin me xwest bêtir em bigirin dest. Yanî di çarçoveyê vê jiyana ku em jiyan dikin em çiqas dikarin meselen tiştê heyî me kiriye pratîk. Yanî di wê alî de me xwest em bînin ser ziman. Çimkî Heya niha tiştên ku felsefî Rêbertî behsê dike hîne jî wek emelî nehatiye destgirtin yanî belkî pratîk jî tê meşandin pir kêm e jî yanî yanî berhemê wê jî pir kêm in. Hene lê ema ne gor tê xwestin ne gor felsefeyê ku tê xwestin yan jî projeyê netewan demokratîk ê ku tê xwestin berhemek derkeve ortê. Ji bo wê jî meselen ev fikrê rêzefilme fîsîk ji xwe destpêkê zehmetî wê hebîn yanî wek nivîskarekî te dî cara yekemîn meselen tu tu bixwazî nexwazî şanoyeke yanî ne sîneryoyeke wek şanoyekê bigire dest. Destpêkê vê şêwazî me dinivîsand belkî destpêkê du sefha sê sefha yanî du rûpel sê rûpel bîn ama piştî wê gerek dirêj bê yanî gerek ne ne yek du duk be gerek dehe bin gerek 20 bin vî şeklî gerek tu bigirê dest ê di wê ewê de di wê çarçoveyê de zehmetî gere yanî çê dibe ji ber ku tu şexsiyeta ava dike yanî şexsiyetên gerek di hundir vê Rêzefilmê de bilîzin. Ev şexsiyet çawa ne, çi kes in, wê çi rolê bilîzin, wê çi xebatê bikin. Yanî di wê alî de, di wê çarçoveyê de nik zehmetî hebî. Belkî derdorê me re jî me re bîn alîkar, alî nirîn, alî fikir, belkî carna jî me ew rêzefilm meselen xelekek jê me radikir, me yek din dinivîsand. Yanî ji ber ku Lawaztî dema çê dibe tu mecbûrî carek, du du, sisê dubare bikî. Yanî di wê alî de jî me me dikir yanî. Belkî kêm zêde zehmetî hebîn ama dîsa jî me dinivîsand. Me digot na bila xelekê me nivîsandî ji ê din rindtir be yanî ji ê din baştir be, bêtir bi wate be mesela. Şexsiyetên ku derbazî rêzefilmê jî bibin şexsiyetên gerek diyar bin yanî şexsiyetên ku îşte rolê xwe bilîzin ji bo wan pirsgirêk derdikeve yanî dema Şexsiyek nû dikeve malbetê, pirsgirêk çêdibe. Ew pirsgirêk wê malbet bi çi rê şêwazî çareser bike ew pir girîng e yanî. Ser wê esasê jî me ev rêzefilm yê fîsîk me zatî nivîsand. Yanî demekê ber xwe da. Belkî qederî salekê heya me me bi dawî kir ji ber ku him kar û him alî nivîsandinê jî zehmetî hebîn. Lê ema encamê de me deh xelek gazî kirin. Belkî me dixwest hîn zêdetir be lê ema gur gur rewşê ku heyî me hewl da em deh xeleka temamî bidin dawî kirin yanî wek niha destpêkê bê yanî karê wê bê destpêkirin. Ev deh xelek her xelekek jî mijarek e yanî mijarekî cuda ye. Meselen mijarekî behsê dîrokê dike. Yanî dîroka ku berê me jiyan kiriye li beremberî nifşên nû em çawa digirin dest, di wê alî de ji nifşê me yû nû vê dîrokê çawa digirin dest, me yek ew nivîsandiye. Me yek mijarê me yî em bêjin reşkirin me girtiye dest. Çawa ku em wek kurd yanî alî ku tiştên ku heyî şûnî ku em baş bikin yanî ne ku baş bikin yanî rastiyê wê derxin. Di wê alî de jî em derdorê xwe milî reşkirinê de çawa em digirin dest. Mesela me behsê desthilatdariyê kiriye, mijarê desthilatdariyê çawa ku tu erkekî bidê an jî tu kesekî dînê ser kursiyekî an jî mansibekî pê dê çawa teserruf dike. Me'el ilm mesela hûn baş e yanî. Dema ku tu erkekî didê dest yan jî tu dihêlê ku bibe tiştekî rolekî xwe bilîzê çawa teserruf dike? Me ew jî derxistî meydanê. Mesela li aliyê rêveberiyê yanî xwe bi xwe rêve bibin ew mijareke bi serê xwe. Belkî ew mijara destpêkê ye çawa xwe bi xwe rêve bibin. Malbeteke her kes wê çawa xwe di vê malbetê de bi rêve bibe, ji dayikê de bigire, bav, zarok ev her yek rolê xwe di vê mijarê de dilîzin. Yanî mijarên ku me behsê kirine belkî yanî girîngiya wê çi ne? Girîngiya wê ku em wek kurd taybetmendiyê ku em jiyan dikin, parçebînê ku em jiyan dikin yanî yanî mijarek jî parçebîn jî heye. Em çawa wek kurd di nav xwe de berê em bêjin sîstema heyî di dijminê me em parçe kirin, em di nav xwe de jî wek wek kurd parçe ne yanî hîne jî zêhniyeta parçebînê ev filan kes e ev filan kes e hîn em jiyan dikin em nikanin hîne yekbûnekî wek kurd bidin avakirin yanî mijarên ku em ji xeyrî xwe yanî ji xeyrî xwe re çiqas ked didin ji xeyrî xwe re çiqas kar dikin em ji xwe re kar nakin yanî em ji xwe re pir ew in lawaz in pir pir dereng kar dikin. Yanî bi giştî mijarê ku me re kanê behs dike bi mijarên girêdayî taybetmendiyê me yê kurd in yanî ê ku rastî jî di di felsefeyê ku niha em dixwînin di wê felsefê de rêbertî aşkere tîne ser ziman. Yanî me jî xwest bi şêwazekî em bikin rêzefilmekî, rêzefilmekî ku hemî kes jê hez bike yanî ji zarokî biçûk heya kalê heftî salî bikanibin vê rêzefilmê rûnin temaşe bikin, hez bikin. Armanca me bi giştî yanî wek gelê Kurd em jî bikaribin pirsgirêkên ku em jiyan dikin bînin ser ziman bi rêya rêzefilman, bi rêya sînema. Lê ama zehmetî em bixwazin nexwazin êrîşên ku heyî, rewşê siyasî yê ku heyî niha ser vî gelê de tê meşandin rastî jî zehmetiyê wê hebe lê ama dîsa jî gerek berhem jî di eynî demê de jî derkeve holê ji ber ku şoreşek e ew şoreş jî gerek bê nivîsandin. Yanî fîsik çixa wek îşiq te dî yanî dema ku tu dibê îşiq şewqekê dide yanî tiştekî Ji bo me wek gelê Kurd em dixwazin malbetê me demê pêş çawa be. Yanî belkî niha ev malbetê me aniye ser ziman em bêjin tanaqudî jiyan dike navberî berê û navberî sibe. Ê ev malbet. Gerek gerek siba çawa be? Ew çi ye? Ew jî weke îşeqekî dema pêş di encamê de ku tu bi tu kesek pêşê te de darê wê yanî pêşê te bi rê ve dibe destpêkê wê fîsik vê dixe. Ji ber wê jî dibe wek nîşana rê yanî nîşana rêyekî. Ev rêzefîlm zatî bi dawî bibe wê li ser Helbet li ser televîzyonê bê temaşe yanî çawa temaşevanê lê lê sêr bikin. Navê min Romet Bekka ye. Ez rêvebiriyê Komînê Şano yê Efrîn Şehba Helebê me. Bi xwe ev wek yekemîn car Di fîlmeke wiha de em dixebitin. Eger em eger em giştî biaxivin jî ev rêze fîlm wek cara yekemîn li Rojava ez bawer im li Sûriyê jî tê çêkirin. Rengekî pir cuda ji rengên rêze fîlman e. Wek tecrûbeyek wek cara yekem li Rojava û li Sûriyê çêdibe em bi xwe pir pê serbilind in. Yanî çawa mirovek di komîne komîna sînema di cihekî koçberî wek Şehba de derfetên kêm, rewşên şer karî wisa bikaribe wisa rêzefîlmekê çêbike ew ji bo me em pê serbilind in yanî wek wek gava yekemîn. Ji bo wê ez bi xwe tê de rolekê sereke dilîzim. Navê min tê de Hindê ye. Ew bi xwe li ser malbatekê dendikê. Malbatekî den dike yanî hevjîn û zarokên wê hene. Ez bi xwe tê de dixebitim yanî karê me wek rolê min sereke tê de çi çi kesayetê dilîzê jineke ji Rojava kurdiyetî çawa bandorê wê li ser wê kesayetê wê kiriye û dewletê ku mesela hindir demê em di Sûriyê de em Sûriyê de jiyan dikin lê fikrê dewlet zêde wê zihniyetê qebûl nekiriye her tim ser kurdiyetê xwe maye dayikeke di hindir malê de çawa karî zarokê xwe bînê ser hev de çawa karibê rihê kurdiyetiyê hîn di wê de biçînê û bawerî hebê. Ev wek sereketê de dilîzê. Yanî eger mesela em li civakê xwe binirin em dibînin yanî mesela kesekî ku di dewletek wisa de jiyan dike yanî ne mumkîn e ku hinek ji wê zihniyetê negirtibê. Lê çawa şerkirin bi xwe re ku em ê karibin em li xwedî li kurdiyetê xwe derkevin. Ev wek yekemîn, duyemîn jî yanî mijarên ku hatine di rêzefîlmê de hatin nîqaşkirin ne mijarên tenê Sûrî ne ew Rojava ne, giştî Kurdistanê digire nav xwe. Yanî malbateke Kurdistanî çawa jiyan dike di hundirî Kurdistanê de, çawa dewletên ku meselen her em çar perçe ne. Her dewletek çawa bandorê xwe li mirov li mirovekî Kurd kiriye. Yanî şexsiyetên Kurdî çawa karî ev malbeta xwe biparêzin hundirî civakeke ku perçe biye, biyê çar perçe û her kesek dixwaze bandorekê li wê bike. Tê de yanî wek dayik her tim hewl didê zarokê xwe bîne gel hev de. Karî bi taybet meselen muzîka kurdî, karî şanoya kurdî, ser hunerê kurdî, çanda kurdî bi taybet di hundirî malê de biçînê ji rabûn rûniştinê, ji meselen demê demê yanî keç û xurt di malbetê de hebe yanî û biçûk min bi taybet te dî tim her tim sîraeke di navberî wê de heye û giştî jî meselen em di di Şerq el Ewsat de ne yanî di vê ewê de pir meselen mijarên jin û mêr mijarên meselen çawa hinek desthilatdarî ev tim hindê çawa dixebitê bi rengekî zarokê xwe perwerde dike ku em wek hev in. Yanî ne jin û ne em jin her yanî kesayet kesayetê jinê heye kesayetê mêr heye. Nabe ku em ile desthilatdarî hebe yek ji kesekî baştir be ne wisa. Her tim hewl didê ku vê mijarê bi taybet di hundirî şanoyê de yanî wek sereke. Efwan di hundirê rêzefilmê de wek sereke bide nîqaşkirin û bi taybet jî mijarên kurdî yanê bi giştî jî mesela eger em li rêzefilmê demê pêş de em temaşe bikin em ê di her xelekekê de bibînin çawa di hundirî malbetekê de mijareke malbetî ye lê eger tu baş lê binirê tu fêm dikî ku ew mijareke kurdistanî ye. Yanî ev pir sereke ye. Yanî eger em temaşe bikin em ê her yek çavê her yekî de wê bibînê ev çi nîqaş dike. Eger tu lê binirê tu dibînî pirsgirêkeke malbatî ye. Bes ne wisa ye. Serok çi dibêje dibê yanî civak destpêkê di malbatê de ye. Çawa serdest heye û çawa bindest heye, çawa di malbet ewel jî di malbetê dest pê dike piştre wisa mezin dibe. Em jî hewl didin di vê çîrokê vê yanî vê rêzefilmê de hewl bidin ku bidin xuyakirin. Pirsgirêka me ji malbetî eger eger em wek kurd ji malbetê xwe dest pê nekin û xwe nedin guhertin em ê nikaribin Kurdistanê rizgar bikin. Ev wek yekemîn rolê hindê di vê de pir muhim e. Çima? Ji ber dayik sereke ye. Dayik dikarê zarokê xwe li ser çanda xwe mezin bike. Yanî ev wek sereke ye yanî. Çawa tesîrê derdor li ser dibe, çawa ew sîraê heyî dikarê bidê meşandin û û li ser zarokê xwe hinekî karibê wan li ser wê rihê perwerde bike. Ev her tim yanî mijar tê de tê tê dubarekirin û her tim tê de tê nîqaşkirin. Yanî bi rastî jî eger em bêjin bi awayekî pir xweş hatiye nivîsandin çîrokên me yî kurdî sereke û çanda me û pirsgirêkên me yî kurd zêde zêde tê de tê nîqaşkirin. Ew jî yanî mamoste Şîrîn nivîsandiye yanî rastî eger em baş lê binerin em zanin ew di her di her yanî her heleqeyekê de çi dixwaze bidê me. Çi nameyê wê çi ye? Em jî wek lîstikvan me hewl da ku em jî hîn baş li ser bilîzin, ji bo wê bixebitin. Karîn bin hîn ser ser rolê xwe bifikirin em çawa kanibin bi rengekî çawa silês yanî silês bidin bê fêmkirin û eger em baş lê binerin em zanibin çi mijar taybet digirê nava xwe.